Ev mifte a çi ye mifte? Ev ya çi ye? A derî ne. A deriyê malê ye? A derê malê ye. Min got belkî sindoqa te a alav malav berê te sindoq hebûn. Na na a derê malê ye bi min re ye. Ez rûniştî me naçim ti deriyê ku winda bibe. Hên hema kîjan bê dive derî pê vedike û îşê xwe diqedîne û tê. Na wela. Zarok li ba te kes heye heciyê ya na? Min got zarok. Kurik. Zarokê min. Zarokê min ji xwe dihevin. Yek jê li Îşê ê di jî mala wî li Diyarbekir e. Li vir kî kes ba te tune? Na li vê derê kes tune waye. Kes ne mala me li vir e. Maleke me li vir e yek li Diyarbekir e. Ji xwe du kur in. Navê te bi xêr me navê te nepirsîbû xaltî. Navê te çi bû? Navê min Hecî Zayde. Hecî Zayde belê. Em zêde xaltê xwe Heciyê Hecî Zayde em aciz nekin. Îcarê li kêleka min î çepê jî xaltiyek me heye. Tu çi nizanî? Wixwe ez xwe nizam zû. Ma hîn min tişt nepirsiyê. Erê welleh. Ê wê wa wê zanû bes berim vaje ew vêje. Na ma hîn min tişt nepirsiye la bisekin. Mesela tu navê xwe nizanî? Erê welleh ez navê xwe zanim. Ê min ewa tu zana. Navê te bi xêr? Navê min Esra. Ê çi bû xaltî? Esra. Xaltî Esra. Hala ji me re qala gund bike, gund çi heye, çi tune ye? Tiştek jî tune ye, ka çi heye welleh. Çawa çi hebe li gunda heye ya? Welleh bi Xwedê tişt tune ye, kam bê. Li bajara tişt tune bi Xwedê. Bi Xwedê li gunda jî tune ye. Welleh gund heywan hene, bax û baxçe hene, zarok pir in. Baxçe me tune, heywanê me jî tune. Wala kêf kêfa te yê. Zarok jî mezin bûne, zarokê wî jî tune. Ê li gund ka patron e ti gund. Ne heywan e yî, ne bax û baxçe ye yî. Ê te aciz nabi rehme. Belê welleh aciz im. Carna jê zarok tev çin mektebê bi tenê dimînim aciz im. Erê bi Xwedê. Xalo? Xalo zû ratin. Rehmet kiriye. Rehma Xwedê lê be. Xwedê ji te razî be. Zarok giş derin te got derin bajar dixebitin ya mektebê? Mektebê ne dixebitin. Ev tenê dimînim. Havînê lê li ba te ne ne were? Havînê tên. Havînê ê Îstanbulê tên û ê ku li van gunda bi mêrin tên. Havînê xwe re cire zivistanê bi tenê me. Erê Xwedê. Ê carê xwe te mesela havînî tên. Te elimî tenêtiyê ya. Îca xwe ta tê tu navêjî uf. Tu dibêjî? Ez zaf aciz dibim. Canê hinek dixeyidin hinek jî dikenin û. Tu wan diqewirînî? Erê welleh endî wî awayî mavîna xwe derbas dikin. Avêka çûn endî vêka. Ê carê xwe ta dibijî vistan û giş bela dibin. Îca merê aciz dibin merê ana zarok li vira bana ne were. A hê diçin rojek diçin sebra min nayê. Qîzeke me di gund de heye ez carna çim balê ji xwe re. Ê wan xwe ta tê jî tu wan diqewirînî? Erê welleh. Ji bo çi tu wan diqewirî? Zaf in. Zaf teva vira tên. Tu vê me gêj kirin no? Zarok hûn xesara dikin hûn dê. Ev Xwedê dê ez jî wan re xeber didim. Erê welleh. Bi hurmetiyê nakin ne? Na bi Xwedê nakin. Carna guhê wan ba dide. Heciyê noxuyaye wala guhê wan ba. Bi Xwedê diya min heye. Ê me jî zarok tên were gund. Rebenê diya min nikare zaroka tişkî bibêje. Nikare bê hilê bilê dê û bavê wan dixeyidin. Ê me jî wala hinek dixeyidin hinek naxeyidin. A me jî gund qe naxeyidin. A wala. A bajarî dixeyidin. Ew dixeyidin. Delalî zarokê. Erê wala. Berê mesela tê bîra me xaltî em zarok bûn. Yanî li me dixistin, ji me çêr dikirin, xeber didan. Ya û zarokê niha tu nikare ji wan ama bê wê dê. Wisa ye. Ez dem çima ku ez li wan dixim û dixeyidin gerek hûn nexeyidin. Ma min li wan xist ji wan xeber da gerek hûn nexeyidin. Na li Xwedê hinek dixeyidin û hinek jî naxeyidin. Ê baş Hecî em hatin malê me got me çend gotine we bikin mala we yê ne were. Belê me got bûn mêvanê we me got em çend gotine we hela hal wextê we bipirsin. Em pir kêfxweş bûn. Em dê mala we ava. Xwedê rehma xwe li dê û bavê we ke a we jî ava. Gotinek te yê dawî hebe em weye jî bigirin. Ava re hûn hatine. Xwedê emrê we dirêj ke. Tu çawa yî tu baş î? Ez baş im, ez normal im, wela ne pir baş im lê belê normal im. Xêr înşellah. Brosîta min heye, nefes darlixiya min heye. Xwedê şifa bike xal. Sax bî, Xwedê ji te razî be. Emrê te çi ye? Emrê min 72 kaz e. Xwedê emrê dirêj bide xal. Na bes e. Na ya çima bes e? Walla dirêj bibe ez ê zirar kim. Na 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 bes e. Bes e. Ma 72 çi ye? Bes e bes e. Ê. Îca xal çend zaro hene? Zaro du don e. Du don e. Erê ne vî jî hene torin hene. Û qiyameta Xwedê torin elhemdê Xwedê şikir. Xwedê wan bihêle. Amîn amîn ya Rabbî amîn. Ê zarok li ba te ne li gund in ya? Ji heşt sal berê de çûne Stenbolê, ji deh sal berê de çûne Stenbolê. Kes li ba te tune? Kesek li ba min tune. Ez û xanima xwe bi tenê ne. Ew jî nexweş e li ser dara birê de. Darên wa yê wê jî eyn wa ye. Em li ser dara birê de diçin. Li ser dara. Kesek tune em bûne em bûne sond. Em pir rezîl bûne ji destê vê zarokan. Heşe heşe heşe. Ê mesela car carna nayên ba te. Îdiya bi. Salê carekê îdê de tên. Deh 15 roj sekirin diçin. Tên îsal jî hatin. Belkî hevû 17 18 roja man û çûn. Min da neda yekî ku li ba min bisekine tev qîzikin ya. Kes li ba min nesekirî. Hera kes dê bavê xwe bernade bi kalê xwe nagire. Kal û kewtin ma serê kalê bavê kalê. Erê. Ê mesela ji te re navêjin ka tu were ba me Îstanbul. Belê. Tu narê? Divê were ez narim. Çima tu narê xal? Stenbolê ne xweş e ji min re ez yaşlî me. Hewa wî pîs e, nemlî ye. Kêrî min nayê, ez tê de aciz dibim. Û ez bawer im gundê me rê û welatê me rê jî destê me rê jê nabe ne werê xal. Destê min ez rûniştanda balkona xwe û çûne Hafê Kuro. Ha. Ez ez bi temamê Stenbolê de giştakim. Li ser vî kursîya rê li divê derî ku rûnî. Hewa wî xweş e. Sebra min der û dorê min tê. Bi mala min tê. Bi darê min î tuwa tê. Bi baxçê min tê. Wiha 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 wiha. Îcarê bav û kalê me rê li vî gundî ne, em li vî gundî çêbûne, em li vî gundî mezin bûne, em li van kuçe û kolana em geriyane, bîranînê me rê heye, li vir dawet çêbûyî, zarok li vir çê, me rê ka çawa ber dûhere ne werê xal? Erê wela me çawa bigirim dûher. Nabe ne werê. Bawer ke wê nebe mîna wayê ku wê nebe. Nabe eh. Îcar xweziya ma te zarokek li ba xwe bigirtaya, îcar wa nesekinî ne. Min daw neda kesî bavê xwe bi min de giş nekir. Got sade dede û sad car dede. Dede û kontrol min hanê got. Nesekinîn. Nesekinîn. Ê xal mesela berê tu xwe ta gam bivêjin tu cam bû. Wel vî gundî te çi kar dikir? Erd merdê we hebû ka we çi karê we? Xwedê erde ye. Xwedê me çiftçilik çêkiriye, cotlik. Erê we cotkarî dikir. Cotkarî. Piştî cotkarî em bazî di erasira de em çûne ber heywan. Şivan bûn, gavan bûn, golikvan bûn. Me tiştê wisa yaşa me me çit bû, me bûyî dikir lo. Ha. Ji vêga em yaşlî bûme. Axtiyar bûme. Mîrata yaşlî loqtê Tirkiyê kelebicê. Em bes bes ji xwe bes 72 sal ma. Em axtiyar bûne. Kar bi min nabe, ez nikarim kar bikim. Nabe ji xwe nabe. Ez bi kotekê ji malê tê me heta vira. Ez bi du du ciya tê me vira cîkî li ber derê rûdinê, cîkî li dera rûdinê, ciyê sisiya xwe digîn me bavî cînarê xwe. Em ji Quranekê xeber didin. Ev gotineke yê xal divê heyfa canbûnê gi îxtiyarî li pê yê, ne werê? Tabî ya hu extiyarî ha hu canlî te serê xwe ji min re cardin bilind kira. Ahu ahu canlî ahu genclix ahu genç. Dest nakev ne gi dere dest nema dest. Na na filitî. Mehmed Nûrî, Ez wa dinerim ji xwe divê ez hesûdî min hesûdî kir ya. Ez bû hesûd bûm dizane. Divê ya bi tirkî qisqanç. Ev porê te yî delal ahwe rê maşallah la xwe lê xwe çawa kir. Em her roj şeme dikin yanî bi keçik meçik me birên. Tu wa tu şeh dikir tu lê miqate ye. Em awa diqelêbin awa diqelêbin hev. Hela bi hela bik hela tu çawa diqelibi hela. Ka ew min dît bise min tişkî dijî dî xwe ta di rê tu dihat şehek destê te dabû. Hela ka şehê te? Pembe ye jî bi keçika. Hela şevik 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 şevik. Lêxe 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 bişkîne ama bişkîne. Babo porê xwe çawa bişkîne. Hela ka ka. Şehê wî jî çawa ya şehekî dirî. Helo, ev se êş port eş. Qinal milana bi serê xwe dixin cana jî paqij dikin. Xwe ta deru ku? Qinala sobarî. Avê? Binê pira mala badê. Binê pira mala badê. Ê mesela wa tu porê xwe te wa te dirêj jî kirî wa te bi kêlekê kirî û tu şeh jî dikî. Te tu fêde jê dîtî? Wala berdaya jî em dirêj dikin yanî ya. Ne ne fêda wê çi tey te got ji bo min biecibînin hinek kes vir di wê dê. Wala qisqançiq yanî. Ala min nerim bê tiştek heye tu neyî. Yanî keska hezkiriyê te çêbû ji bo vî porê te. Wala mesela ê herek hevalê. Te ti safî kir nekir? Safî nekir êka bû çi ev ji haya bû. Ev çi ji De înşallah tê safî bike lo. İnşallah inşallah. Yanî ev por ser min baya rek. Ê baş e hûn ê dawetê bigirin zêde ez we negirim. Baş e. Xwe mixate bin. Mal mala ji bîr nekin. Yani xwe bixeydin. Ê xeydin her. Keç û xortê gund jî wek hûn dibînin li me civiyane ez jî di nav wan de me em mikrofona xwe dirêj ji wan bikin di serî de jî ev xorta. Xorto merheba ji te re. Merheba. Navê te xêr? Navê min Muhammed. Muhammed te çi xwarî devê te giş wiha çîk bûye? Çikolate ye. Çikolata te xwarî? Kuro wa diranê te jî xerab bûye. Ev te hingî çikolat xwarî he? Hela min diranê te reş bûye ne were? He? Diranê te reş bûye? Evet. Wala diranê te kurmî bûye. Hela ev ev qîzika hela ev qîzika min e devê wê jî te çi xwarî? Çikolate. Kîja çikolat bû? Ê dirêj. Ey dirêj bû. Navê wê tune bû. Bi guh med navê wê ama dirêj bû û muxar ne werê. Navê te çi bû? Nûdem. Nûdem. Hela min nin va ev xortana jî çend gotina ji wan jî bikin. Xorto navê te çi ye? Ahmed. Ahmed e. Ahmed mesela hûn li gund çi dikin? Xwe te hûn derdikevin kuçê mesela derdikevin hûn hevalê xwe wan di sikakê de hûn çi çer dikin çilo dikin? Em. Em êvarê em dertên erva ji xwe re. He êvarê. Bi ro hûn çi dikin? Em hevdu re wisa ji xwe re digerin êvarê. Ji xwe re digerin. Em bi ro jî ji xwe re bi topê leyzin. Topê leyzin. Ba camiyê. Ba camiyê. He. He belê. Wekî di lîstikê wê din heye ji xeynî topê mesela. Çawa hatin. Çi heye mesela? Wala em sobgehê dileyzin. Ew sobye. Sobye çi ye? Ew destê xwe li du dixin. Navê wê ye çi dizanin? Wê navê wê tepa milte ye. Ne sobe ye. Tep tu were dikî ya tep. Te divê tepa milte. Wekî di çi heye navê lîstika la? Navê wê? Wekî di kîja lîstikê we hene? Wala nizanim başka. Te nizani? Ez zaf in lê min ji bîr kiriye. Zaf in lê te ji bîr kiriye. Tu zanî xorto? Ez zanim. Kîja lîstik heye? Can top e, top e. Mesela hûn dar û qîtik nalîzin. Tê di awa dar tu lê dixwar a dikû tu davêjî. Hûn jê divên çi em me digot dar û qîtik. Çi? Darê deqlîkê. Darê deqlîkê. Û cigirik hebû, cigirik got dilîzin cigirik. Ya jî heft kevir hebû, çi bû navê wê ya? Yedî taş. Yedî taş Tirkî ye heft kevir e lê. Wê cembolîk. Cembolîk hûn dibêjin. E cembolîk e. Çawa tê lîstin ew cembolîk? Mero topê dadike ku tev dikevin tev direvin ê ê ku ewka wê dadike maka wan e didin ser wan e. Ku topê li wan xin înda dibe maka wan e. Mesela merê topê awa davê wan kevira ge ew kevir dikeve pê vê. Ne werê. Her kes bela dibe ew îştê kevirê xwe rast dike gi da ser hew dû piştî topê bavê ji kêlkê bike ew dişewite ne werê. Tişkî wiha bû tiştê gi tê bîra min. Wiha bû. Em tevşe gokê leyzin. Tevşo? Tevşe gokê. Tevşo wekî di wekî di çi heye? Wekî di wela hîn de nayê hişê min. Mesela xwe tam zarok bûm pirayê qîzik dilîstim vana. Jê digotin heftok. Em jî heftok. Heftoka dilîzin? Tê di awa davên dixin bin kuma xwe. Awa ez bi rastî jî li vî gundî hîn ev lîstikana berdewam e. Ew çanda berdewam e. Gelek ciya êdî vana nema tê lîstin bi înterneta ser telefona vir dûrê zarok nema radibin. Lê wekî me dît ev gundê Batmanê hîn ev lîstik tê lîstin û çanda xwe ji bîr nekirine. Berdewam bikin ha dejê bernedin ha. Ev çita xwe veşartî tu fedî dike la were were em te bivînin weyî. Wah! Min jê were got hîmî dinê xwe veşart. Baş e hûn tişkî dibêjin tişkî bibêjin ez ji wer mikrofonê dirêj bikim gotinek we hebe. Na tiştek tune. Tu? Na. Tu jî nabêjî. Hela xort te bin çava awa li min nêrê. Tu çavê xwe tirro-virro dikê. Navê te xêr e? Navê te çi ye? Arda. Arda ji tu bin çava li min nêrê werî. Tu dijminatiya te û me heye law? Na. Çi tu wa çavê xwe wa dikê? Baş e temaşevanê me êja me bû keç û xortê gund jî sohbetek kir. Hela binerem dîsê li wan rast bên wekî dinê ez bawer im pir in zarokê me li vî gundî ji ber ku gund jî mezin e û divê zarokê me jî pir bin û Xwedê berketa xwe jî tê xwe hema wer zêde bike wan. Vê gavê bi xatirê we bi xatirê we. Me xortek dît dîkî wî di mista wî di di bin çengî wî di û digeriya me jî wî sekinan. Xorto merheba. Merheba. Ji em ê meselayê fehm bikin. Tu ku der î? Ez Zîla me. Tu ji Zîla yî? Ji vir î? Erê tu ku der î yanî ana dîk hemêza te tu der ku? Ji xwe min hema derxiste derve. Tu wî digerînî? Erê. Wele. Ê bihêl ew ê ji xwe ve bigere. Na na nehêl nehêl bigire bigire. Yanî ne na wî bigire wî bigire wî bigire. Ne niha yanî pişt re berde em meselayê fehm bikin dûre. Navê dîkê te heye? E. Navê çi ye? Alman. Alman? E. Navê çi re Alman e la? Çizan însana dixe ji wê kêm daniyan me. Li însana dixe ev ye? Erê. Çawa li wan dixe? Berra wan dide? Erê. Allah Allah. Ja navî çi bo Elmanê te navî ev kumkî wî hûn çi zêr dibêjin viya? Tarik. Tarik. Eh. Û ev vir? Eh, wala ez bînzanim. Tarik? Ez bînzanim. Ana anka got çi bû? Ha Tarik û Varik. Tarik, he. Ma hîn te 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 navê wê nizan tu çawa dîkê te hemêz Aha bi xwedê dîko. Dîko bisa baqil bi dîko. Îcarê te got te însan e? Eh. Çawa mesela te însan? Ana ez hatim hewşa we ew çi bike li min? Tê hewşê li te dixe. Çawa berra min dide? Erê. Allah Allah. Ew çawa ye? Yekê ez jî hatim min nas nekir û li min xist. Wala. Sê caran li min xist, min wî tirsand e înder li min nexist. Ê te ji bo çi wî tirsand? Tu wî bitirsînî nema der kesî dî. Bira li min nexe. Bira hîn min hînî min bûye. Hînî hînî te bûye? Erê. Îcar ana tu bi xwe digerînî, tu kesekî hevalê xwe wan divînî mesela zaroka wan tu. Na kesekî nabîn. Tu navê tu tu nare tu ji dikê xwe navê her wan dev wan kê ya li wan xê nikil bikê. Na. Wele. Ez bernadim şer. Tu bernadim tu bi himêza xwe di wî digerînî. Ku ew nabînin ez berdim. Ê ev dîk çi çax li cem te yî? Navê te bi xêr xurto? Mihemed. Mihemed ev dîk çi çax li cem te yî? Nizanim. Yanî xwe te çûçik bû, çêlik bû, tê bîra te viya ya na? Wexta biçûk bû hê nû piya çû. Yanî ew tê bîra te wê çerê? Erê tê bîra min. He, li cem we çêlik bû yanî ne werê? Dûr mezin bû, di hemêza te de mezin bûyî wer xuyayî. Erê. Ha, baş e. Ê de ka berdê, ka berdê hela bê çi dike. Ka berdê. Ka wer reviya. Ka nayê min hala ka ez binerim ka tê min. Ka te gol merê dixê. Kursiye ciniqe ciniqe. Ciniqe ev e ciniqe. Baş e wa pantorê te jî te çi kirî pantorê te fire yê. Pantolê min ji min re fire bû. Te fire yê te çi kirî? Te dirûtî yê. Wala derziyê dirûtî ye. Te baş kirî îca tu zanî xwe tam zarok bûn çawa bû. Navê te Mihemed bû ne? Mihemed. Îca wek ana cil û berg tune bû wek te îca pantorê me giş pîne bû. Giş me didirût. Zan avirê me giş diqetiya îca diya me dihat ahorê pîne dikirin. Ê mezinê me mesela ê wanî kevn me li xwe dikir. Ana dîsê şêwa baş e yanî ha Mihemed. Erê. Ê de baş e Mihemed zêde min nagirim Mihemed hebkî zêde naştexil qala dikê xwe kir wekî dinê sohbeta wî tune.